Ünîteya 34 Di firtûneyê de rêziman. Zimannasekî ku bi her ewayên xwe ve qure dixuya, hate qeraxa behrê. Bi kelekê dê derbasî aliyê din bibûya. Bang li kelekvanê ku li benda muşteriyan bû, kir. Bi nêzî wî bû û pişt re li kelekê siwar bû. Piştî ku hinekî li ser behrê çûn, ji kelekvan pirsî: Ho kelekvano, tu ji rêzimanî fêm dikî gelo? Kelekvan got: Ez benî, ez kelekvanekî nexwenda û nezanim, ji ziman û rêzimanan çi fêm bikim. Piştî vê bersivê, yê ku xwe zana didît: Wex wex mala min e. Niha dilê min biteşewitî ku wisa be nîvê temenê te beredayî çûye, got û li ba dilê xwe pêkeniya. Li ser behrê hinekî jî çûn. Ji qeraxê gelekî dûr ketibûn û êdî hema hatibûn nîvê behrê. Di wê pêlê re kelekvan jî diqilqiliya, carinan li asîmanan dinihêrt û didît ku ewrên reş û tarî diciviyan, lewma jî diket nav tirs û fikareyan. Vê rewşa kelekvanî bala zimannasî kişa û jê re got: Xêr e bira, mîna ku kêşe û tengasiyek hebe. Kelekvan got ku wisa xuya dike ku arîşeyek li pêşiya wan e. Zanayê zimên pirsî: Bi çi ewayî yanê? Kelekvan: Hûn dest bi duayan bikin ez benî, got û bi ewayekî şid darên kelekê girtin û badan. Piştî demekê ewrên reş û tarî asîman dorpêç kirin. Ji vizaviz û guveguva bayî dengê wan nediçû hev. Bi bayî ra jî baranê dest pê kir. Ba û bahozê kelek li hev dibir û danî. Kelekvanê reben hewl dida ku kelek bi saqî û silametî li ser avê bimîne. Hewl dida lêbelê cehd û keda wî feyde nedikir. Êdî kelek hêdî noqî binê avê dibû. Reng û rûyê zimannasî ji tirs û xofa dilê wî reş û sor bûbû û di cî de qutifî bû, di ricifî û di leriziya. Rewşa wî bala kelekvanî kişa û jê pirsî: Ez benî, hûn avjeniyê dizanin gelo? Zimannas: Na, nexêr. Kelekvan: Ku wisa be heke em noqî binê avê bibin, dibe ku temenê we tev bi beredayî biçe. Şiqa diranên zanyar bû û bi wî halê xwe ji kelekvan pirsî: Yanê tu dixwazî çi bibêjî? Kelekvan: Ez dixwazim vê yekê bibêjim. Bi zimannasînê mirov nikare li dijî firtûneyê bisekine. Heta ku tu zimanê axaftinê hîn dibûyayî, tu fêrî zimanê dilê xwe bibûyayî. Dê ji te re bixêrtir bibûya, got û cardin berê xwe da asîmanan.